Girjiya li Rojhilatê Deryaya Navrast roj bi roj bilind dibe. Pêngavên lêgerîna petrol û gaza siruştî di navbera Tirkiye û Yevnanistanê de bûne şerê desthilatiya deverên deryayî. Rageşiya Yevnanistan û Tirkiye li aliyekê, Tirkiye li heman deverê bi İsraîl, Misir, Sûriye û Qibrısê re jî pêk nake. Gelo çima Tirkiye li Rojhilatê Deryaya Navrast bi dewletên cîran re di nav nekokiyan de ye. Şarezayên Babetê siyaseta Tirkiye ya li Deryaya Navrast wiha dinirxînin. Türkiye diyalog ya da müzakere arayışının ötesinde Tirkiye li Rojhilatê Deryaya Navrast hewl dide bi hêza tundiya serbazî bigihêje encamekî. Nîşaneya wê ya herî kef jî siyaseta Tirkiye ya li Libyayê ye. Bifikirin em li Libyayê piştgiriya hikûmeta Trablusê dikin. Li hemberî me jî Misir, İmarat, Fransa, Urdun û heta Rusya piştgiriya hikûmeta Tobrukê dikin. Li Aliyê di çarçoveya siyaseta Tirkiye ya li Deryaya Navrast de gelek caran egera rûdana şerek serbazî bi Yevnanistanê re de rojevê. Şîrovekarên siyasî egera şerê serbazî di navbera du endamên NATO'yê de wiha dinirxînin. Yunanistan'ın sürekli bir Türkiye'ye karşı Wisa xuyaye ku NATO nahêle di navbera du endamên NATOyê de şer derkeve. Lêbelê li hemberî Tirkiye pêngavên gelekî provokatîv hene û dîroka cîhanê jî nîşan dide ku gelek şerên wek nepêkan tên hesibandin. Dema ku roja wê tê derdikevin. Heger Tirkiye mafên xwe yên li Deryaya Navrast nestîne, dibe ku şerek rû bide. Di sala 2010 de piştî peydabûna çawkaniyên gaza siruştî û petrolê Rojhilatê Deryaya Navrast bû yek ji balkêştirîn deverên cîhanê. Veberhênan û vekolînên Amerîka, Fransa, İtalya, Qatar û dewletên Rojhilatê Deryaya Navrast dibin sedem ku rageşiyên li deverê di asta cîhanî de deng vedin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.